History. We're in a presidential convoy at the moment. We've got Bafel behind the wheel. Bafil Talebanî bi xwe otomobîlê dajo. And going on the hunt for Gucci guns. I'm like, dude, we gotta go. Ev YouTuberê Amerîkî û du hevalên wî li Silêmaniyê mêvanên Bafil Talebanî ne. Ji bo xwarin û vexwarina çayê çûne bazarê. People what we're riding around in. Her sê Amerîkî li ser YouTubeê derbarê demançe, tifing û çekên cûr bi cûr ve vîdeoyan belav dikin. Tîma Bafil Talebanî ji wan re pêşniyar dike ku biçin bazara çekfiroşan a Are we Silêmaniyê. kidding right now? A cult? Jack demançeyeka kêmpeydeya corê Colt 1902 dibîne û bi 1000 dolarî dikire. I don't know the year, but it's pre. Yes, boss. Dema vedigerin cihê manê, Bafil Talebanî û YouTuber ecêbmayîna xwe tînin ziman ku çawa ev çek li Silêmaniyê heye. So that's a Colt 1902 that was just sitting on the shelf. That's a really rare. Gelekî ecêb e ku ev çek li Silêmaniyê heye. Those are not easy to find. Ev çek li Amerîkayê jî bi asanî nayên dîtin. Gelo ew çawa gehiştine vê derê? I think it's a decent deal. I think it's a decent deal for Beretta M12. Now, what I want to try to find is this. Cara duyem Bafil Talebanî bi wan re diçe dikana çekfiroşan, bi hûrgilî behsa cûrên çekan ji wan re dike. Bi wan re li çekan dinêre û ji wan re dibêje ka kîjan orîjînal e û kîjan sexte ye. Can't actuate this little like trigger safety. So if I go to what I'm assuming is semi, right, then I can activate. Jack vê reşaşê tifinga otomatîk a ji corê Beretta M12 dibîne ku li gorî gotina wî herî dawî di mezadeke eşkere de dîtibû ku bi 80,000 dolarî ye. Lê li Silêmaniyê bi 700 dolarî dikire. Piştî ku karên wan li Silêmaniyê bi dawî dibin, YouTuber bi Bafil Talebanî re bi firokeyeka taybet diçin Bexdayê. Telling people that this whole series started by Li wir jî serdana çend firoşgehên çekan dikin. Bafil Talebanî ji YouTuberan re nîşan dide ka dê çawa bi firoşkar re li ser bihayê çekan bazarê bikin. Browning High Power in the time of Saddam Hussein's regime. Her wiha ew bi xwe jî li tifingeka Colt M4 dinêre da ku bikire. I think that's a very good clone. Yeah, I think so. Yeah. It probably shoots fantastic. I bet. Piştî vegera wan li cihekî taybet çekên xwe ceribînin. But we're in the business of telling stories. And this one goes down as the greatest of my life. We're shooting an RPG. But there's an abundance of things we didn't show you. The late night Macarena session.